Evet ben kiriciyim. Evim yıkıldı, hanımım öldü. Ben de Sayın Paşamıza, Cumhurbaşkanımıza Tayyip Erdoğan sesleniyorum. Reis-i Cumhurumuza. Bize bir ev yapmayı ben rica ediyorum. Kiriciyim ben. Bu evlerde yaşamıyorum. Yaşım 80. Ben sefillikteyim. ama Biz işte bizim racamız biz 6 Şubat'tan beri çadır kentlerdeyiz, rezillikteyiz. Bizim çadırda su yok, tuvalet yok, yemek bize vermiyorlar bu semte. Biz daha caminin labona gidip ihtiyacımızı görüyoruz. Ayıp. Şüphe deprem bu. Xanê me kî xerab bûn. Tiştê me kî di bin de ma. Em di çadira de ne. Ne av tê, ne şêv tê, tiştek neyê li va ortane ye. Korkê me li va ortane kî rezîl dûne, perişan dûne. Teyî başxan ra pira sesî me here wî em li xaniya dixwazine. Em di çadira de rezîl dûne. Kîricera xwe em kîricera xaniya bira çêke. Ti gelirê me neye. Kulfetî min ê nexweş e, di binê çadirê de ye. Ne taletekê, ne tiştekê, em kî di çadira de rezîl bûne, em perişan bûne. Xaniyê me xerab bîne hêşta em dil yani li çavê dane. Em deprem zadane. O diye mij di bin deprem de ma em li ortam man. O ke tene em malê bav mana gel li ortanin. Ne av ha, ne cay av ha, tiştek tene ne none, ne şîvê kurkê me gê hûrikin, gê birçîne. O em gel dervana. Ke xaniye çêke bira me re jî çêke em jî li ortanin. Çiya jî em ê heqê xwe bide ke lêkin bira li me re em ê heqê xwe bide. Bira paşê me saetê me bibîze û em ê li paşê xwe dixwazine.